ev dawiyawi a jêrîn ev mij paş dilê nerin ji du qofan pêk tê qofek rexekî û yek navînî du qofên mezin in ji paş ve ji hev veqetan dîne biriya vê korta navbera her du qofan ji pêş ve jî rûberekî gehekî hevbeş çê dikin her du qof rûberê wan a bi hev re dibin yek divê herêmê de bi hestiyê patêla re gehekê çê dike hestiyê çogê û li ser her qofekê jî qofkek biçûk heye ango qofkek me rexekî heye yekê jî navîn heye ev qofka navîn li ser qofa navîn qofkek rexekî li ser qofa rexekî